Ev rûkedoyê bîya 1700 û tiştek pertûkê tê da hey. Mêjûya Wezaretê di Iraqê li ya 37 sala digirî teve. Ez Zeyd Mihemed Faris im. Xelkê gundê Dulêcana mezin im. Ev pertûkxane mêjûya wê dizivirî te mêjûyeka geleka kevin. Donerê vê pertûkxanê bavê me bî Mehmedê Faris e. Li sala 1936 zayînî yê dest pê kirey. Di wê katê de ew katê ku xwîndin li li welatê bo nimûne welatê Iraqê xwendin geleka kêm bî. Ew pertûkê hel girtî hel salê 36ê heta 97ê xirê hemiyet ma ve destê me de nûkeyê têre de mayê. Bijil pertûka dest nivîsînê di rojane yê sala 1936ê heta 97ê. Serkirdê Kurda zorê tê de hey yê wextê paşayê Iraqê nexşê zorbey welata şiyê tê de hey ku behsê nexşê ku tu şê bêjê ya bi giştî kewkeba erdê ewê şiyê tê de hey. Yasa Iraqê ku yekê hatiye yasa yekemîn yasa hatiye dêna bi çar zimana erebî û kurdî û îngilîzî. Ku destpêkê destpêkê re li gundê Hûkê dest pê kir bî ku danay ev pertûke înay li wê re peyda kir piştîngê li yê çûye dînar tê li salê 50 li wê re hey zêde bî û piştîngê li wê re yê çûye şêwe li Mûsil yê zêde yê piştîngê çûye Bexda li Bexda hey zêde bî ne ku tu bêjî ev pertûkxane li ciyekî ev pertûkxane giringiyeka zêde taybet yê hatiye dan gelek tişt yê hatiye dest dan tiştê yê xomalî yê hatiye dest dan yê nav xwe bes pertûk nehatîne dest dan pertûk bi şêwekî gelekî giring radigirtin. Û giringiyeka bi zimanê kurdî hatiye nivîsîn û piştî ku ev rûkeş 23 dîş me me înayîne jor ve rengê heta 1746 pertûka tê de hebin heke pitirîş nebît şêwekê kê. Jiyana mirov pê tête gorîn bawer bike ku tu pertûkê vedixwîney tu tu pertûkê vedixwîney bawer bike tu dijî her wekî ku tu tu katê de dijî. Dilê mirov pê xweş dibêt, jiyana mirov pê xweş dibêt. Hedayê Qilwerdiye terîqe Neqşebendiye bo nimûneya tê de ya sala 1878ê ya Kerîbiye. Ev pertûkê diyê tê de yê sala 1301 ku çî 140 tiştek sê sal e. Yê ayîniyê tê de hey yê 120 sal, 123 sal. Çi hat bîte kirin, çi çi daxwazî hat bîte kirin li perlemanê an li minê vexwîndê, 250 minê vexwîndê. Belê. Zorbey neçin bo rexê derve yanî pêtivî tiştê xwe xwe. Heta 200 parça minê heye heke pitirîş nebîn ev ê têre ve. Parastina tiştê keltûrî, tiştê keleporî parastina miletê xwe ye, parastina xwe ye, parastina nasnama miletê ye. Keltûr diyar dike bi miletê wê ka çi milet e. Îca çi keltûr çi şînwar bê, çi keltûrê di xwe malî bêt yê yê navmeyê di kurdewariyê dikevin de parastina wê me xwe parast. Dibête mêjûya Wezaretê di Iraqê li ya 37 sala digirî teve.